Kaval firçeyên nîgarkêşiyê şûna perçeyên otomobîla girtine ev avahiya mezin berî niha beşek bû ji kampanya bêker elektrîk motor veyakil ji çerxabîstan ve otomobîlek di derî ji vê kampanyê bi $850 hatibû firotin. Wekî dinê jî zanayê fîzîkê yê navdar Thomas Edison otomobîla xwe ya yekem ji wê de kirî bû. berê ew stûdyoyek mezin bû ku cihê hemû hunermendan tê de hebû û yên kertên bi xêrhatina Amerîka çêgiribûn. Gelek beşên wê hebûn ji çend salan ve û niha bûye cihekî bû karsaziya hunerî. Hemû rengên hunerê tê de heye. Li îro dîzayner hostên gozekariyê sîramîk, nîgarkêşî, wênegir, peykertaş û hinî din diçe li stûdyan de cihê xwe girtine û xebatê xwe yê hunerî dikin. Hunermend San Francisco ji 30 salî ve karê hunerî dike. Niha ew xanişîn bûye û bi temamî vala bûye ji bo karê nîgarkêşiyê. Ez tabloyên gela mezin çêtkim lê destê me girtîne ji ber ku stûdyo min ya malê biçûk e. Kevala min ya here mezin li kulî ciye û yeka din li kompanya hevalekî min e li ofîsa wî da ye. Dontikler nîgarkêşa Mûmê ye goteknîka karê vedgere serdema çerxa sisiyan ya berî zayînê. Gopê devîya wî bi germayî heye ji bo helandina Mûmê û têkelbûna wê û paşî sarkirina wê û danîna wê li ser kevalê ji bo ku amade be ji firotinê re. Min bi wenekêşiyê dest pê kir û baweriya min li ser wê bû û min wisa ronî û rengê wê nas kir. Ez li kevalên xwe temaşe dikim û wan çerçeve dikim. Ez bi çavê wenekêşekî li wan dinêrim. Her çarşema pêşîn ji mehê galeriya vê navendê deriyê xwe li ber mêvana ve dike. Li cada heftê û heştan got hemû hunermend berhemên xwe lê radixînin bo dîtin û firotinê. Bi rastî me berî niha tiştekî wisa nedîtibû. Lê diya wê li radyoya NPR guhdar kir û em hatin serdana wê. Ew pir xweştir e ji serdana mozexaneyekê. Ji ber ku tu hunermenda dibînî çawa karê xwe dikin. Stûdyon li cada heftê û heştan ne tenê ji bo hunermendê şêwekarin lê belê ew ji bo mûzîkjen û grûpên wanin jî. Mîna grûpê Pussycat Dolls, Papa Roach û Warrant.